Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskowayê dikin. Silav û dema we bi xêr be gudarên hêja. Radyoya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera aryateze nuqte com. Îro şemî ye 19 Cotmeyê ye, gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Operasyona Tirkiyê bo ser Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê ji roja Çarşemê nehê Cotmeyê ve dest pê kiriye û bi firoke û topan gund û bajaran bombebaran û topbaran dikin. Gor fermandarên leşkerî yên HSDê bi sedan kes birîndar bûne, 250 şervanên HSDê di êrîşên Tirkiyê de canê xwe ji dest dane. Rewangeha Mafê Mirovan ya Sûriyê ragihand ku ji destpêka operasyona Tirkiyê bi ser Rojavaya Kurdistanê de heta niha 300,000 Kurd cî û warê xwe terikandine. Rewangehê ragihand ku du rojên dawî de bi taybetî sivîlên Girê Spî, Kobanî û Hesekê şûn û warên xwe diterikînin. Rewangeha Mafê Mirovan diyar dike ku 40 dibistan bûne stargeh û gelek sivîl li van stargehan dimînin. Desteya Tendurestî ya Herêma Cizîrê Rojavayê Kurdistanê bangewaziya vekirina korîdorekê ji bo rizgarkirina sivîlan ji êrîşan artêşa Tirkiyê kir û got, Ji nehê Cotmeyê ve ji ber êrîş û bomberdûmanên artêşa Tirkiyê 18 jê zarok 218 sivîl hatine kuştin û 35 jê zarok 653 sivîl jî birîndar bûne. Medya cîhanê jî ev banga Desteya Tendurestiyê bi lezgînî ji raya giştî ya cîhanê re ragihand. Desteya Tendurestî ya Herêma Cizîrê ragihand ku pêşemê dor û berê tekane nexweşxaneya Serîkaniyê jî hatiye topbarankirin û endamê Desteya Tendurestî ya Herêma Cizîrê jî ji ber topbarana ya Serîkaniyê can daye. Hate ragihandin artêşa Tirkiyê û mîlîşayên ser vê ve ji roja sêşemê danê sibê ve dest topbarana bajarê Serîkaniyê kirine. Li gor zanyariyan li vî bajarî şer û pêvçûneke dijwar di navbera HSD û artêşa Tirkiyê de li derdora Serêkaniyê rû didin. Hemen demê şervanên HSD karîn gundê Til Helef li rojavayê Serêkaniyê ji destê mîlîşayên Tirkiyê vegerînin û kontrol bikin. Ev yek demekê de ye roja duşemê HSD doxênîkê de eşkere kiribû şer û pêvçûn ji du rojan bê navber berdewam e. Artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar hewl didin dalên bakurê rojhilatê bajarê Serêkaniyê re derbazî bajêr bibin. Lê ev êrîşa wan hat şikênandin. Netewên Yekgirtî di raportekê de derbarê helwesta xwe ji êrîşa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê de ragihand, hêzên ser Tirkiyê ve welatiyên sivîl dikujin û tawanên çengê dikin. Ji ber wê jî Enqere bi tundî berpirsyar dibe. Netewên Yekgirtî di raportekê de ameje bi kuştina siyasetmedara Kurd Hevrîn Xelef kir û eşkere kir, çekdarên Ehrar El Şamê welatiyên sivîl Bakurê Sûrî kuştine û belge û vîdyo jî cem Netewan Yekgirtî hene. Roja 11 Cotmeyê Sekretera Giştî ya Partiya Sûriyê Pêşerojê Hevrîm Xelef seriya navdewletî ya bajarê Qamişlo û neh kesên din jî ji aliyê mîlîsyayên ser Tirkiyê ve hatin şehîdkirin. Netewan Yekbûyî ji ber êrîşa ser Bakurê Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê hişyarî da Tirkiyê ku hiqûqa navdewletî binpê neke. Kuştina Hevrîm Xelef û kesên din yên sivîl dijî yasayê navdewletî ye û bi tawana cengê tê hesabkirin. Doxînî de tê gotin ku li gorî hiqûqa navdewletî eger heye ku Tirkiye di ber kuştinên grûpên girêdayê wê de weke berpirsyar bê dîtin. Peyvdara Wezareta Derve ya Rûsyê Maria Zakharova ragihand, divê artêşa Sûrî kontrola tewaya navçeyên sînorî yên navbera Sûrî û Tirkiyeyê de bike. Maria Zakharova dibêje, Em bawer in ku aramî û ewlehî navçeyên sînorî pêk nayê eger ev navçe venegerîn bin serweriya Sûriyê. Diyar kir jî, Em piştevanî û pêşwaziyê li rêkeftina guncav ya navbera Şam û Kurdan de dikin. Her wiha ragihand, Moskow ji destpêkirina êrîşa Tirkiyê ve daxwaz kir, hemû alî xwe bigirin û karên ku rewşê aloztir dikin nekin. Zakharova derbarê rewşa girtiyên DAIŞ'ê de got, piştî operasyona leşkerî ya Tirkiyê, komên razayî yên DAIŞ'ê çalaktir bûne. Her wiha ji rewşa parastina zîndanên DAIŞ'ê de nîgeran in. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî wek yekem rêxistina mirovî ya navxweyî karwaneke alîkarî û hevarhatinê digihîne koçber û derbderên Rojavayê Kurdistanê. Serokê Dezgehê Xêrxwazî ya Barzanî Musa Ehmed ragihand, yekem karwana alîkariyê ji 30 barhilgir pêk tê û xwarin û pêwîstiyên bijîşkiyê li xwe digire ji bo koçber û nexweşxanayên Hesekê tên şandin. Ewî got jî ev ne dawî karwana alîkariyan e û wek Dezgehê Xêrxwazî ya Barzanî em xwe bi xwediyê teweya xelkê Rojavayê Kurdistanê dizanin kîjan cî bin jî. Partiyên siyasî yên li Herêma Kurdistanê ku li ser daxwaza Serok Nêçîrvan Barzanî kom bûn, ji bo sekinandina êrîşên ser Rojava û ji bo çareserkirina pirsgirêkên karanîna riya aşitî û diyalogê tekezî ser xebata hevbeş kirin. Li gor daxuyaniya Serokatiya Herêma Kurdistanê di vê civînê de rewşa Herêma Kurdistanê, pêwendiyên Hewlêr û Bexdayê, êrîşê Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê û li hemberî wê rewşê girtina helwesteke hevbeş ji aliyê partiyên siyasî hatin gotûbêjkirin. Her wiha ji bo rawestandina êrîşan, çareserkirina pirsgirêkên bi riyên aşitî diyalogê li Sûriyê ameje bi navbênkariya hevldanên dîplomatîk yên hemû aliyan hember van rûdanan hat kirin. 15 partiyên siyasî yên Herêma Kurdistanê beşdarî civînê bûn. Piştî rêkeftina Hêzên Sûriyê Demokratîk û Artêşa Sûriyê, Yekînayên Artêşa Sûriyê Sêşemê gihîşt bajarokê Til Temîr û Eyn Îsa yên Rojavayê Kurdistanê. Ev gava gihîştina Artêşa Sûriyê bo Til Temîr û Eyn Îsayê piştî wê yekê tê roja Duşemê Sedê û Rêveberiya Xweser ragiyandin van li gel hikûmeta Sûriyê li hev kirine ku hêzên Artêşa Sûriyê dirêjaya sînorê bi Tirkiyeyê re bêne bicîkirin. Fermandarê Giştî yê Sidê Jeneral Mazlûm Kobanî ji kanaleke nêzîkî PKK'ê re axivî. Ewî ragihand ku Tirkiye ev heşt sal in dixwaze bikeve Rojava û ev nêzîkî salekê ye jî bo vê êrîşa niha amadekariyên dike. Kobanî derbarê pêwendiyên telefonî ya li gel Trump jî got ku daxwaz ji wî hat û van jî ji wî re xwestekên xwe veguhastine. Mazlûm Kobanî her wiha got eger Amerîka van êrîşan ranewestîne ev dê wê helwesta Amerîka li hemberî gelê Kurd weke xiyanet pênase bikin û derbarê rêkeftina li gel hikûmeta Sûriyê jî got ku ev tenê di warê leşkerî de ye û ji bo sekinandina êrîşên Tirkiyeyê ye. Derbarê rewşa şer de jî fermandarê HSD got ku şerekî dijwar bi rê ve diçe û eşkere kir ku heta niha 250 şervanên HSD û 218 sivîlan di êrîşên Tirkiyeyê de canê xwe ji dest dane. Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Kobanî dibêje niha rewş wayeke ye ku ev nizanin bawerê kê bînin. Rûs û rejîma Sûrî çend pêşniyarek kirine ku dibe jiyana mîlyonan kesên di jêr desthilata me bê parastin. Me bawerî bi sozên wan nîne. Lê belê ya rast zehmet e ku bizanî divê ji kê bawer bikî. Mezlûm Ebdî herwiha daxuya kirin ku ev navbera lihevkirinekê bi êş û parastina xelkê dê jiyana xelkê hilbijêrin. Serokê Desteya Parastinê ya Kantona Kobanê jî daye xuya kirin bi sedema ku tu kesê guh nedaye hevar û bangeweziya van ev neçar li gel hikûmeta Sûriyê û Rûsyayê li hev hatine ku hêzên hikûmeta Sûriyê derbazî nav Minbîc û Kobanê bibin. Heftiya borî Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan berî serdana xwe ya ji bo Azerbaycanê bersîva pirsên rojnamevanan da û ser çûna hêzên artêşa Sûriyê ji bo Kobanê diyar kir. Dê bi helwesta erênî ya Rûsyê ser sînor ti pirsgirêk rû nede. Li ser Minbîcê jî Erdogan dibêje, ev rêkeftina xwe ya sala borî ya bi Amerîkayê re bi cî dikin. Peymana van ya bi Amerîkayê ev bû ku YPG divê di nava 90 rojan de di Minbîcê çol bikira. Lê salek derbas bû YPG Minbîcê derneket. Erdogan tekez kir û got, Jixwe em naçin Minbîcê, erebên ku xwediyên Minbîcê ne ew ê biçin bajarê xwe. Em ê jî ewlekariya van biparêzin. Serokkomarê Tirkiyê red kir ku êrîşa xwe rawestînin û got, Tirkiye heta hemû terorîstan ji nav nebe ranaweste. Cigirê Serokê Amerîkayê Mike Pence roja Duşemê di civîneke çapemeniyê de ragihand ku Donald Trump û Mazlûm Kobanî di vê pêwendiya telefonî de behsa operasyona leşkerî ya Tirkiyê ve çekdarên girtî yên DAIŞ'ê yên cem HSD'ê kirine. Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mazlûm Kobanî ji Trump daxwaz kiriye ku rê êrîşa Tirkiyê bo ser Kobanê bê girtin û jê re gotiye ku Kobanî ji bo Kurdan gelek giring e û nabe ku êrîşê wî bajarî bê kirin. Herwiha Mazlûm Kobanî garantî daye Trump ku ev dê bi tundî çavdêriya çekdarên DAIŞ'ê yên girtî bikin. Hema vê rojê Trump telefonê li gel Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan axiviye û jê re gotiye ku vê operasyona leşkerî destkeftên şerê DAIŞ'ê xistine metirsiyê û dawî de sûdê digihîne Îranê. Trump raste rast daxwaz ji Serokkomarê Tirkiyê Erdogan kiriye ku operasyona leşkerî ya li ser Bakurê Rojhilatê Sûriyê ravestîne. Êrîşa Tirkiyê ya li ser Rojavayê Kurdistanê bûye sedema gelek bertekên cîhanî û herêmî û piraniya welatên cîhanî nerazîbûna xwe li hember wê êrîşê nîşan dane û daxwaza rawestandina êrîşê kirine. Di roja heştan ji destpêka operasyona Tirkiyê bi ser Rojavayê Kurdistanê de şer gur dibû, ji her du aliyan kuştî û birîndar hebûn. Di vê rewşê de piraniya welatên cîhanê daxwazên xwe hikûmeta Tirkiyê re ji bo rawestandina şer eşkere dikirin. Werin em kronolojiya bûyarên Rojavayê Kurdistanê bişopînin. Serokê Amerîkayê Donald Trump. Heftiya borî daxuyaniyê de eşkere kiribû ku demeke nêzîk de ev dê biryara cezakirina çend berpirsên niha û berê yên Tirkiyê îmze bike û cezayê dê wan kesan li xwe bigire ku alîkariya çalakiya ya Tirkiyê li Sûriyê didin. Trump her wiha diyar kiribû, Em dê danûstandinên xwe yên gel Tirkiyê derbarê rêkeftina bazirganî ya li gel Tirkiyê bayê 100 milyar dolarî rawestînin. Her wiha em dê baca ser pola ji 50 selefî zêde bikin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bersîva wan da radigihand, Dirêjayê 444 kîlometre û kuraya 32 kîlometre herêma ewle Rojavayê Kurdistanê radigihînin. Serokkomarê Tirkiyê ragihand nêzîkî çar milyon Sûrî li Tirkiyê ne û wan 40 milyar dolar lê xerc kirine. Erdogan di kombûna heftane ya partiya xwe de şertê ravestandina operasyonê eşkere kir û got, YPG ji Rojavayê Kurdistanê vekişe. Eger na operasyona wan ranaweste û ev li ser şerê xwe rijdin. Erdogan her wiha dibêje wî derbarê operasyonê de çi soz nedaye kesî, lê wan welatên pêwendîdar agahdar kirine. Destpêka hefteya borî Koşka Spî daxuya kirin, şandeke Amerîkayê bi seroktiya Mike Pence û beşdariya Wezîrê Derve Mark Pompeo, Şêwirmendê Asayîşa Netewî ya Amerîkayê û Nûnerê Serokê Amerîkayê taybet bo Sûriyê roja Çarşemê serdana Tirkiyê dikin. Hat destnîşankirin, serdan bi armanca gotûbêjkirina operasyona Tirkiye ser Rojavaya Kurdistanê ye ku Amerîka demildest banga agirbest û danûstandina li gel HSD dike. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand, Ev cîgirê Serokê Amerîkayê Mike Pence û Wezîrê Derve Mark Pompeo re nacive, ev tenê amade ye bi Serokê Amerîkayê re bicive. Evî her wiha got ku pkk û YPG bûne endamên NATOyê û welatên Ewropayê li şûna ku alîkariya Tirkiyê bikin alîkariya pkk û YPG'ê dikin. Piştî xêlek Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan biryara xwe paş ve vegeran û got dê digel cigirê Serokê Amerîka Mike Pence û Sekretarê Dewletê Mark Pompeo re bicive. Heftê Cotmeyê şandeke Amerîkî ya bi serokatiya cigirê Serokê Amerîkayê Mike Pence gihîşt Enqereyê paytexta Tirkiyê. Hema vê rojê jî Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan pêşwazî li Mike Pence kir. Civîna Erdogan û Pence ku Wezîrê Derve yê Amerîkayê Mark Pompeo jî tê de amade bû, nêzîkî saetek û 40 deqeyan dewam kir. Di civînê de êrîşa Tirkiyê ya li ser Rojavayê Kurdistanê mijara sereke bû herwiha avakirina navçeyeke aram, biryara sepandina sanksiyan bi ser Tirkiyê de ji aliyê Amerîkayê ve û rewşa heyî mijarên din bûn ku gotûbêj li ser hat kirin. Cigirê Serokê Amerîkayê Mike Pence piştî civîna li gel berpirsên Tirkiyê li Enqerê konferanseke rojnamevaniyê de derbarê êrîşa Tirkiyê ya bo ser Rojavayê Kurdistanê de got ku van û Tirkiye li hev kir bo sekinandina êrîşan. Mike Pence got, Amerîka û Tirkiye derbarê agirbestê li hev kirin. Di nava 120 saetan de YPG dê ji navçeyê aram derkeve. Derbarê mijarên mafê mirovan de biryareke hevbeş hat girtin. Piştî civîneke ji pênc demjimaran zêdetir biryara agirbestê derket û jiyan hat rizgarkirin. Evî her wiha got, Serokê Amerîkayê Donald Trump banga gotûbêjan Tirkiyê kir. Bi saya serokatiya pês ya Serok Trump, Amerîka û Tirkiye derbarê agirbestê de li hev kirin dê navber bidin êrîşê. Tirkiye dê êrîşê Kobanî neke. Cîgirê Serokê Amerîkayê her wiha got ku Amerîkayê dê bibe alîkar ku YPG ji navçeyê aram derkeve û piştre Tirkiye dê êrîşa bo ser Rojavayê bi temamî rawestîne. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku rêkeftina gel Tirkiye agirbest xizmeta zêde dide Kurdan û Tirkan. Got jî hemû kes bi vê rêkeftinê dilxweş e û dê ev yek bibe parastina jiyana çend milyon Kurd. Evî got li gel Kurdan ji dervayê navçeyê aram çavdêriya zîndaniyên ku çekdarên DAIŞ tê de ne bikin. Serokê Amerîkayê Trump spasiya Erdogan kir û got, Ev hevalê min e û ez dilxweş im ku tu arîşe di navbera me de nema. Her wiha dixwazim spasiya hemû aliyan bikim. Ez dixwazim spasiya Kurd bikim. Ev jî bi vê çareseriyê dilxweş in, çimkî jiyana wan rizgar bû. Her wiha me kareke mezin bo hevpişkên xwe kir. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres pêşwazî li peymana di navbera Amerîka û Tirkiyeyê de der barê bidawîbûna operasyona leşkerî ya Tirkiyeyê li Sûriyê dike. Daxiliyê Neteweyên Yekgirtî radigihîne, Sekreterê Giştî her hevdanê ji bo ravestandina şer û parastina sivîlan silav kir. Sekreterê Giştî qebûl dike ku hîn jî rêyeke dûr heye ku berî qeyranek bandor were çareserkirin. Serokatiya Hêzên Sûriyê Demokratîk jî derbarê wê rêkeftina Tirkiyê û Amerîkayê de ragihand ku li ser daxwaz û rizamendiya HSD û herwiha navbênkariya Amerîkayê ku cîgirê Serokê Amerîkayê wekî nûnerê Amerîkayê bû ev gihîştine rêkeftinekê. HSD ragihand ku li gor wê rêkeftinê agirbestekî di navbera Hêzên Sûriyê Demokratîk û Tirkiyê de ragihînin û ev agirbest li teweya eniyên şer ku ji Serîkaniyê heya Girê Spî ye. Di vê derbarê de wê Hêzên Sûrî Demokratîk pabendî vê agirbestê bin û herwiha daxwaz Tirkiyê jî dike ku pabendî agirbestê be. Gor wê rêkeftinê Tirkiyê dê êrîşa bo ser Rojavayê Kurdistanê ravestîne û YPG jî dê hêzên xwe ji navçeya aram ku Tirkiye dixwaze ava bike vekişîne. Şeva sêşema borî Pûtîn û Erdogan pêwendiyeke telefonî de behsa rewşa Sûriyê kirin û her duyan tekezî li ser yekperçeya xaka Sûriyê û nehiştina rûbirûbûna artêşa Tirkiyê û artêşa Sûriyê kirin. Kremlin daxuyaniyekê de da zanîn, Pûtîn û Erdogan tekezî jî ser berdewamiya prosesa siyasî ya Sûriyê û civîna Komîta Destûrê ya dawiya vê mehê li Jenêvê kirin. Kremlin jî da zanîn, Pûtîn, Erdogan vexwend heta vê mehê seredana Rûsyê bike û Erdogan jî ev vexwendin qebûl kir. Tê gotin ku Erdogan 22 Cotmeyê serdana Rûsyê bike. 13 Cotmeyê êvarê di roja pêncan ya êrîşa Tirkiyê komên çekdarên gelvan rêkeftina navbera Rêveberiya Şamê û hêzên Rojavayê Kurdistanê de hat ragihandin. Piştî rêkeftinê hêzên artêşa Sûriyê ber bi Mîç û Kobaniyê ve bi rê ketin û li tewaya sînorê Tirkiyê jî bi cî bûn. Her wiha hat ragihandin ku Rûsya jî qada ezmanî ya Minbîç û Kobaniyê ji firînê re ragirtiye ku êdî wê Tirkiye nikaribe balafirên xwe rake. Ajansa Dewletê ya Sûriyê ragihand ku di navbera HSD û artêşa Sûriyê de ji bo parastina sînorên Sûriyê rêkeftinek pêk hatiye. Li gorî rayedaran ev rêkeftin bi garantoriya Rûsyayê li baregehê leşkerî ya Rûsî Himêymînê hat çêkirin. Çavkaniyên HSD Stap Newsê re hin xalên rêkeftina HSD û rejîmê eşkere kirin û diyar kirin ku wê artêşa Sûriyê têkevin nava Minbîc û Kobaniyê. Hinek xalên rêkeftinê van e, Hêzên Sûriyê Demokratîk xwe dimîne lê navê wê diguhêre û dibe pêncamîn kolordoa Sûriyê bi serokatiya wê ji Kurdan û Ereban pêk were. Li gorî nûçeyê xaleke din yê rêkeftinê jî ev e ku êdî destûra nû de mafê Kurdan bêne pesendkirin û bo wan xweserî bê dayîn. Her wiha Efrîn jî tê de ji bo hêzên Tirkiyê ji Sûriyê bêne derxistin dê xebat bêne meşandin. Li gorî belgeyeke ku hatiye belavkirin û îmzaya Fermandarê Giştî yê Sidê Meslûm Ebdî û Fermandarê Giştî yê YPG'ê diyar dibe ku Hêsidê li ser vî yekî erê kirê ku navçeyên ji Eyn Dîverê ta bajarê Cerablûsê bikeve di bin kontrola hêzên hikûmeta Sûriyê de ku dê hêzên hikûmetê jî sê eniyan derbazî navçeyê bibin. Ya yekê ji Tebqê berev bakur ve ta digihîje Eyn Îsa û Girê Spî, ya duyem jî ji Minbîc heta Kobanê, ya sisyan jî ji Hesekê ta Til Temîr û Serêkaniyê û vir jî heta Qamûşt û Dêrêkê. Li gorî belgeyek ku hatiye belavkirin HSD tekezê li ser vê yekê kiriye ku bo yektî û silametiya Komara Erebiya Sûriyê di bin ala Sûriyeyê de amade ye. Her wiha amade ye li tenîşt hêzên hikûmetê li hemberî gefên Tirkiyê bi serokatiya Beşer Esed raweste. Êrîşa Tirkiyê ser Rojavayê Kurdistanê karvedanên tund pişt xwe anîn. Nerazîbûn û xwepêşandanên dijî êrîşa Tirkiyê bi ser Rojavayê Kurdistanê de berdewan in û paytext û bajarên cuda yên Ewropayê bi hezaran kes daketina cadan û dijî êrîşa Tirkiyê derketine. Papayê Vatîkanê Papa Fransîs bang li westandina şerê li Bakurê Rojhilatê Sûriyê kir û got, Xelq neçar bûye malên xwe bi cî bêlin û di nava wan de gelek malbetên krîstiyan hene. Gotina wî ya ku li navçeyê çêdibe karesetek mirovî mezin e û ev di şerê cîhanê yê duyamîn de jî çênebûye. Papa Fransîs daxwaz ji teweya aliyan kiriye ji bo çareserkirina aloziyan riya gotûbêjan bigirin ber. Roja Duşemê li paytext Tbîlîsî ya Kurdistanê de li ber Baylozxanaya Tirkiyê bi rêveberiya Serokê Partiya Lêborîstan ya Kurdistanê Şalva Natelashvili bi dehan kes nerazîbûn û xwepêşandan dijî êrîşa Tirkiyê bi ser Rojavaya Kurdistanê pêk anîn. Xwepêşandan ji hikûmeta Tirkiyê daxwaza zûtirîn dem rawestandina şer dikin. Her wiha ji hikûmetên welatên Ewropî û Amerîkayê daxwaza helwesteke cidî û kiryarên pêstir li dijî Tirkiyeyê dikin. Êrîşên dagirkarî yên dewleta Tirk û komkujiyên ku Rojava dike li Rûsya, Belarûs, Ukraynê û Ermenîstanê hatin şermezarkirin. Yekîtiya Ewropayê daxwaz ji welatên endam dike proseya firotina çek bi Tirkiyeyê rawestînin. Hemen demî Yekîtî ya Ewropayê êrîşa Tirkiyê bo ser Bakurê Sûriyê şermezar kir. Wezîrê Derve yê Fransê Duşemê ragihand, pêwîst e wezîrên derve yên Yekîtiya Ewropayê êrîşa Tirkiyeyê şermezar bikin. Ewî got jî, Me daxwaz ji Amerîkayê kiriye kombûneke hevpeymaniya navdewletî dijî DAIŞ'ê bêne encam dan. Her wiha got jî, ev êrîşa Tirkiyê karaseteke mirovî li deverê dirûst kiriye. Roja Çarşema derbasbûyî çend demjimar piştî destpêkirina êrîşa Tirkiyê ya bo ser Rojavayê Kurdistanê, nivîsgeha Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Washingtonê di nameyê de derbarê guhertinên dawîn Kongresmen hatin agahdarkirin û daxwaz ji wan hat kirin ku fişarê bixin ser serokê wî welatî ku ji biryara xwe ya vekişandina leşkerên Amerîkî ji Rojavayê Kurdistanê vegere. Di beşek vê nameyê de hatiye gotin Kurdên Sûriyê tu ciyek nîne ku biçine û ev welatê bav û bapîran e. Bo Kurdan ev meselaya man û nemanê ye. Ev neçar in bergiriyê li xwe bikin û hilmeta li dijî DAIŞ'ê sist bibin. Beşek ji vê plana Tirkiyê di êrîşa ser Rojavayê Kurdistanê ev e ku 3 mîlyon koçberên Sûrî ku di heyama şerê navxwe yê Sûrî derbazî Tirkiyê bûne li van herêmên Kurdî bi cî bike. Di nemayê de jî tê gotin êrîşa Tirkiyê xelkê Kurd neçar dike ku navçeyên xwe bi cî bihêlin û penaberên Ereb bên cêvan û ev yek jî rê li ber serhildaneke DAIŞ'ê vedike. Nivîsgeha Nûnertiya Herêma Kurdistanê hişyarî daye ji ber wê yekê berjewandiya hemû aliyan daye ku rê li ber bigirin ji ber ku dem maye û Washington teke aktyor e ku dikare rê li ber wê karasetê bigire. Kurdan di heyama pênc salên derbasbûyî de beşdariyeke bêhember di şerê dijî DAIŞ'ê Îraq û Sûriyê kirin. Sêşemê 15 Cotmehê Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşwaziyê alîkarê Wezîrê Derve yê Amerîkayê bo karûbarê Rojhilata Nêzîk David Schinker kir. Di civînê de Baylozê Amerîka li Iraqê jî amade bû, gotûbêj derbarê guhertinên Iraq û Sûriyê hat kirin. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dilgiraniya xwe derbarê rewşa niha ya Rojhilata Sûriyê û Rojava Kurdistanê diyar kir. Her wiha da kifşê ku pêwîst e civaka navdewletî hevkariya Herêma Kurdistanê bike bo bicîkirina û xweykirina koçberan ku vegera şer û aloziyên derve berê xwe dane Herêma Kurdistanê. Ji ber êrîşên artêşa Tirkiyê bo ser Rojavaya Kurdistanê û têkçûna rewşa jiyana xelkê sivîl, çend bajar û bajarokan nêzîkî 200 penaberên Rojavaya Kurdistanê gihîştine Dahokê û li kampa Domîz hatin cîkirin. Rêveberê kampa Domîzê ragihand ku ev koçber xelkê bajarê Qamişlo û çend bajarê din yên Rojavayê Kurdistanê ne. Ev yekem karwanê koçberên Rojavayê Kurdistanê ye ku piştî destpêkirina êrîşa Tirkiyê û grûpên çekdar gihîştiye Başûrê Kurdistanê. Piştî lêkolîna asayîşa Duhokê ev xelkê sivîl kampê hatin bicîkirin. Sê roj berê wê pêşkêşvanê kanala Nrtê Armanc Babanî, hevjîna wî ku ev jî pêşkêşvan bû û zarokê wan rastî êrîşekê hatin û di encamê de her siyan jî canê xwe ji dest dan. Rêveberê kanala Nrtê ragihand, îşev li nêzîkî termînala Şerezorê li Silêmaniyê teqe pêşkêşvanê kanala me Armanc Babanî, hevjîn û zarokê wî hat kirin û hatin terorkirin. Armanc Babanî pêşkêşvanê bernameya bi navê Bê Sînor ya kanala NRT bû û hevjîna wî Lana Mihemed jî çend salan pêşkêşvanî Televîzyona Kurdistanê kiribû. Zarokê van ku ev jî bû armanca wê êrîşî temenê wî derdora du salan bû. Hikûmeta Herêma Kurdistanê derbarê kuştina rojnamevan Armanc Babanî û hevjîn û zarokê wî daxîniyekê da. Deng û behsên cîhanê. Kanslera Almanya Angela Merkel derbarê êrîşa Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê li parlamentoya welatê xwe axivî û ragihand, Almanya firotina çekên xwe li Tirkiyeyê re radivestîne. Angela Merkel her wiha li Bundestagê ragihand, wê derbarê êrîşa Tirkiye ya bo ser hêzên Kurdî de Tirkiyeyê hişyar kir. Gor nûçeyên Dê Merkel di gotara xwe de ji bo hêzên Kurdî û HSD peyva artêşa Kurd bi kar anî û ragihand, Di van rojên dawî de li hember êrîş li ser artêşa Kurd min Tirkiye hişyar kir, îro ez careke din dibêjim di van şert û mercan de Almanya çekan nade Tirkiyê. Merkel tekez kir, rewşa niha û tiştên ku çêdibin drameke mirovî ye û got, Rewşa niha ku li Bakurê Sûriyê heye dê bandorên wê yên jeopolîtîk hebin. Almanya di nava van şert û mercan de çekan nade Tirkiyê. Îspanya wek yek ji welatên endam di Yekîtiya Ewropayê de biryar da firotina çekan Tirkiyê ragire. Roja Duşemê Yekîtiya Ewropayê biryar da welatên endam di nava wê yekîtiyê de firotina çekan Tirkiyê re rawestîne. Berî biryara Yekîtiya Ewropayê Norwêcê, Swêd, Holanda, Almanyê, Fînland û hejmareke welatên din yên Ewropayê jî wê biryarê wergirtin. Sedema rawestandina firotina çekan bo Tirkiyê ji ber encamên êrîşên vê ne bo ser Rojavayê Kurdistanê ku neyê wê mehê dest pê kir. Brîtanya û Yekîtiya Ewropayê li ser Brexit gihîştine rêkeftinekê. Ajansa nûçeyên ya Reutersê gotina du kargehên Yekîtiya Ewropayê re gihand. Agahîdarî ji hêla Serekwezîrê welat Boris Johnson ve hat piştrastkirin. Serekwezîrê Brîtanyê li ser mîkroblog Twitterê nivîsand. Me peymanek nû pir baş danê ku kontrola me vedigerîne. Her wiha peymana di navbera aliyan de ji hêla Komîsyona Ewropî ve jî hat pejirandin. Danûstandinên di navbera Brîtanya û Yekitiya Ewropayê ser Brexit piştî referandûma 2016 berdewam in. Brîtanya neçar ma ku di 29 Adarê de ji Yekitiya Ewropayê derkeve lê Brexit ji ber nêrînên cuda dereng ma. Du zanyariyên Amerîkî û yek Fransî ji bo nêzîkatiya ceribandinê ya li ser xizanî xelata Nobel wergirt. Xelata Nobelê ya aborî ji bo xebatên ezmûnî ji hêla ceribandina ji bo dîtina rêbazek bo têkoşîna li dijî xizanî du zanyarê Amerîkî û yek Fransî hatin xelatkirin. Li gorî Akademiya Zanistî ya Swêdê xelatên Nobelê Esther Duflo, Abhijit Banerjee û Michael Kremer wergirtin. Hat ragihandin, ev zanyar hev didin ku biriya nêzîkatiyek ezmûnî asta xizaniya gerdûnî kêm bikin û riyên başkirina rewşê digerin. Guhdarên hêja, ev bû veşana deng bas neftiyekê şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporayê. Her va nûçeyên navnetewî careke din dîsa ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira deng û behsê nû ya Radyoya Teze Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimînin nava xêr û xweşiyê de.